Xwedê. Ew dide û ew. Navê Xwedayê mezin û dilovan bi navê malbata Mamoste Ednan Bavê Aras mala Sêd Beşîr. Em xêrhatina her kesî dikin ku beşdar bûn li eza wî û pê re zehmetî kişandin. Bi rastî bavê min xisareke mezin bû ji me re bû ke malbat ji me re xisareke mezin bû ew mezinê me bû ew yanî şîretê me tişê me hemû cem wî bûn û xisareke mezin bû ji partiya xwe re bû û ji miletê xwe re bû ji ber însanekî gelekî xedûm bû gelekî kar dikir xêr ji her kesî re dixwest Kurdistanek dixwest xewnayê Kurdistanek bû ev miletê me yê Kurdî azad bê ji vê ezabê ji vî wed'î derkevin. Lê mixabin qeder gotineke wê ya dî hebû negiha armancê xwe yê got serî wî de pêk bênê û cih bênê. İnşallah em ê ser riya wî bin û em ê ser wê rêbaza ku îman pê anî û ser me heta deqa talî gomir em ê ser rêbaza Berzanî mênin.